Kinik ajotin kinik ya filah bû. Filah ji kinikê baz da dêra wa kirine camî. Dêra wa kirine camî ketine kinikê de. Sed malê misilmana Kerboranî û êrdî ketine kinikê û ew erd ji xwe re tajotin. Tajotin heta ku ev ev mislekê çiyê derket û ê hikûmetê jê baz dan kirine der. Temam çûne Kertwênê dîsa tatin erdê xwe tajotin. Û dêra kinikê Ma cihê xwe de kirine camî jî ma cihê xwe de û aşê wê avê hebû aşê avê di ber dêrê de bû. Hêdiya par pêrarê ha berî niha bi deh sala, 12 sala. Ji Ewropa yek hate Enqera bi emrê hingî nizam kî bû Celal Beyar bû kîjan bû. Paşayê Tirkiyê hingî kî bû? Emrê hikûmetê hate Nisêbînê û qereqola Girê Mîre ji esker bi xwe re anî û dozer anî, dozer Nisêbînê bi xwe re anî û hate devê Dêra Kinikê. Dêra Kinikê deriyê berê ya, derî kirine camî jî ew derî bû, dêr jî bû ew derî bû, kesî nelewtandibû, hewşayê sûrêkirî bû. Wela hatin kevçê kevçê dozerê di dêrî ve neçû hewşê. Rabû rex ji dêrî xera kir. Got xera kirin got derdê te çi te te camiya me xera kir dêr bû me kiribû camî. Got îşê me heye. Ev emrê Tirkiye ye ti me ji min neştexilin. Bûçaxa kepçê berda erdê ya dozerê pişta dêrî de. Got di axayê bide ber xwe bibe di ber dîwarê ya hew ku ji vê dê bê derê ya. Neqlkî dî vagire got vê neqlê ji lêxa. Lê xist wê neqlê ji kê bir, neqla sisiya got got vê jî lê xa. Sê neqla lê lê da. Di beroşê di beroşê dimsê got yuwarliq ne ji vayê îro a pehne fera. A wilo gurover û yuwarliq. Di beroşê wilo devê wa qînaxkirî ji pişta deriyê dêra kinikê derxistin timam perê wî zemanî. Zêr û mecîdî û ê zîv û zêr derxistin. Qereqolan Kirê Mîra ji têra xwe birin yan Sêbînî ji têra xwe birin. Ewa jî birin Enqera bê hikûmeta Tirkî çi ji wasta û êdî dane wan û perê xwe birin û çûn. Ka xizna dêra kinikê heyat hewşeyê de ye. Ew derxistin û birin.